Ji bilî qetîtk û qeletokan û mewîj û hejîran, çîrok û serpêhatî jî di tûrê dapîra min de peyda dibin. Weke çîroka Memozînê û Çemê Siqilên. Û dema dapîra min ev çîrok û serpêhatin digotin, tim navê Endîwerê dihat gotin. Guhdarên hêja silav û rêz. Di xeleka me ya îro ji Tûrê Dapîrê em ê ji bajarê Dêrikê 15 kîlometra ber bi ava mezin ve biçin ta em bigihin sêkoşeya sînorî û derbasî gundê Endîwerê bibin. Guhdarên hêja Endîwer Cizîra Bota û Zaxoka Delal hembêz dike. Her wisa raserî ava mezin e û çemê Siqlên xwe li newqa wê dialîne û pira bav dergehê xwe ji pêşwaziya spînahiya berfê re vedike. Her wisa Endîwer ciyê seyrangeha xelkê Cizîrê ye û bi taybet xelkê devera Dêrikê. Guhdarên hêja kaniya Xeyda û gelek kaniyê dî nîşana navê Endîwerê ne li gorî neşteciyên wê. Sînorê Endîwerê ji aliyê bakur ve ava mezin û Cezîra Bota ye, her wisa ji aliyê rojava ve jî gundewarên Cezîra Bota ne. Ji aliyê başûr ve Hebilhewa ye û ji aliyê rojhelat ve ava mezin e. Û ji yê başûrê rojhelat ve Tildar e û wek tê zanîn ev devere tê naskirin bi navê Deşta Hesina. Guhdarên hêja rûberê çandiniyê li Endîwerê 800 hektar e û dora 200 hektar beyarê vale jî heye û piraniya çandiniyê li Endîwerê çandiniya genim, bîqya û kizbera ye û li ser heman mijarê di van salê dawî de cotkarê gund Guh didan çandiniya şîniya û fîkiyan. Rûberê avakirê li Endîwerê dora 600 mitrê çarkoşe ye û zêdetir ji 300 avahiyan tê de hene. Li ser du taxan tên belavkirin. Taxek bi navê gund e û ya din jî bi navê mihelê ye û nêzîkî 700 malbatî tê de dijîn. Ji bilî hinek malbatên ku penaberî Herêma Kurdistanê bûne û hinek din ber bi welatê Ewropa ve çûne û piraniya xelkê Endîwerê ji van eşîretan e. Seyid, çiyayî û bajarî. Li ser astê xwendinê li Endîwerê dibistanek seretayî heye û dibistanek bingehî jî tê de heye û nêzîkî 225 xwendekara di wan de fêrî xwendinê dibin. Û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilind nêzîkî 100 bawernameyê zankoyan bi cudahiya beşê xwe ve peyda dibin. Her wisa bi dehan xwendekarên zankoyan li Endîwerê hene. Guhdarên hêja helbestvanekî herî navdar li Endîwerê heye û ew jî Şêx Ehmedê Endîwerê ye, ji bilî gelek kesên mijûl bi ziman û çanda kurdî ve.